Belê hevalê ja û dîsa ser çavên min hatin qenala me. Ev çekî rast kanala. Belê hevalê ja û dîsa ser çavên min hatin bernama me ya leq leq. Me dîsa dest pê kir îro mêvanekî me hê heya bisa min ka pêka gaste nakim. Pêka gaste nakim. Min ê çend gotin gotibana. Ê tamam. Murad Demir. Murad Demir cara pêşî ser ranzê dirazê dibêje çi? Dibe oy nerme nerme nerme. Komîk bû. Ê bikenin. Ser çava re hatî. Tu çavê tu baş î? Tu sax î spas çay. Baş im xwedê sazî. Pêşî ez ê tiştekî ji te re bêjim. Bêje. Ez devoka Culemêrgê xeber dim. Devoka devoka xwe xeber da. Bêje bi Xwedê. Xwedê. Dê zanî dê fehm key. Dê têgehî. Ez ê têgihimê. Tamam. Meraq neke. Dê baş e. Ez ê hevalê je ji boy Murad em ê bin nivîs bixinê da alt yazî. Ji bo ku ku fêm bikin bin nivîs. Belê em Murad Demir nas bikin. Murad Demir kî ye? Ez Çi kes e, ji kuwa, ji kuratiya, çi dike, eyşê wî çi ye, eyşê çawa bike, projeyê hene, cilê xwe ji ku standiye, ji ku hatiye, gîtarayê çi marqe ye, pora xwe ji çi dişoyê, serê xwe dişoyê naşoyê, dinanê xwe ji çi firçe dike. Walla ez Mirad Culemêrgî me wekî her kes dizane meseleyê ku me nas neke jî bila me biniyasît. Dibê ez Colemêrgê me. Ya Heqarî ne? Eh, belê Colemêrg Hekarî. Min 5 sala zîraat mühendisî xwend. Du sala jî mamostetiya muzîkê. Me her du jî berdan kir tiştekî nehat. Tiştek ji te nebû. Ne, me ne jî em bixwînin. Heft sala min zanîngeh xwend. Heft sala zanîngeh xwendiye. Ew heşt e. Ev heşt e. Heft sala. Min berda paşê em hatine Stenbol zaten em dema em hat Îstanbul tu li gel me bûy. Eh. Em li gelêk bûyn. Em li ba hev bûn. Em li ba hev bûn yanî. Deno popûler bû ez popûler nebûm. Ka behsê we roja bike. Eya wallah me kevçekî behsa xwe ke em ê kevinê de. Ez Mirad wekî her hunermendî ez jî karê me hene teb'an. Tu dibê ez hunermend im. Hene ez xwe wet hesibînim. Murad Demir got ez hunermend im. Projeyên me hene bi rastî. Berî niha me projeyek çêkir bi huner me û yên nû jî hene projeyên nû jî hey. Xelk ji xwe li stranekî derdixe dibê ez hunermend im. Ê ê. Wekî dî albûma me heye êk du albûm êk jî dîsa singlekî em dê çêkein. Sê singla em dê çêkein û du albûmek em jî çêkein bibin abone youtuba min jî ew tenê nenê. Tenê navê xwe yê nivîsî. Tenê navê xwe yê nivîsî divê navê me jî binivîsî. Roj heta şevaqê di xeberê ji xwe kes te fêm nake. Ê bêje bêje. Ji ber wê mesela ez dikim. Hind. Çi dî bêjim? Hind. Hind. Ez li Stenbol dijîm, ez Culemêrgî me. Wekî min gotî min heft sala zanîngeh xwend belê min neşiya ez bixwînim. Ji ber ku bo min mane nedihat, wateya wê nebû. Belê. Wateya xwendinê û jiyanê bo min cuda. Piçek ez felsefîk min xeber da tu tênagehî. Çawa nagehî? Tu felsefê tênagehî. He ez felsefê erê. Axaftina min jî tu tênagehî. Tê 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 digihime çawa? Erê. Ez jê fêm dikim belkî wî jê fêm nekin. Ji xwe me got min bi nivîsxane. Got kêfa min ji mektebê re nehat, ji dibistanê re nehat. Zanîngeh nexwendiye. Heft sala xwend dev jê qiriyaya. Belê e rast bêjî tu. Wekî dî jî me rêzefîlmekê de me pê ve lezîtibû. Erê erê rast dibêje. Hate şê. Hate şê. Min û vî me rêzefîlmekî de bi hev re lîstibû rast e. Ez bibim Arif. Ka bi Arif. Vêga. Na na na. Ez bibim Arif. Tam bibe. Arif. Ê kêfa te çawa ye? Kêf halê te? Wala baş e vêga elhemdulillah teq û req qetît qetandina dinya ye teyn û çîn şûl dikeyn. Wa. Erê wala. Tu ku dikey? Wala kurdkî nakim, tiştekî nakim. Ji xwe re ez jî li Batmanê me ji xwe dizanî. Carna em tên em têne ba hev. Herê wala tu tê dibîye bela serê min. Têm el mala we dirazim ser cihê wî dirazim ne? Erê wala. Siharê jî min hişyar diket. Dibê şeveqê jî min şiyar dike zû. Kêfa te ji çiyê min yê baş re tê ez jî yê te bêjim. Çiyê min yê baş û yê ne baş. Ya ez bibêjim. Ez Yê baş nebêje berê yê pîs bêje. Tamam yê pîs dê bêjim. Zaten yê baş nînin. Têtin mal serê xwe çû. Yew telikê hemamê ne yê wêrê tu serê xwe çû. Wo telika ve têtine nîveka salonê ya. Û wekî dî siharê hêj çûçik ne hişyar bû mîro. Têtin ser serê min gotî rabe rabe hadê hadê. Hadê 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 rabe. De ku keyn çi ne. Tu bi çi me zû hişyar dikey? Min jî fêm nekir. Ji qesta me hişyar diket. Qesta na ez bên bi deqan em şeveqê zû şiyar bin em rabin em tiştek tiştekî bikin. Mesela çi bikin? Ê tamam ji bo te mesela. Tamam vê şerî nekin. Tamam li vir şer nekin. Wekî dî avê têtin mal çend cilêd min ê can hebin bi xwe dizît. Ê wela virra. Te ne dizîbû? Tam yek tenê dizî çi veke navê min dizîye derxê ew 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 goreya kî ye acaba? Ya min e. Ya te ye? Te yê dirandî derxim. Derxe lê ya min bû. Na wallah ya min e. Te çend gorê min dizîn oxlim? Te ji min re xelat kirî. Min xelat nekirî. Gorê min. Kêşin. Gura min dirand. Virat kê. Erê wala veca ev tenê ma. Pantoret min dizî. Ji xwe pantolê te li min nayê la ez bêjim me pêştir şekil xwe nakim kê. Hevalê min her kes zanin. Tamam va dira bû tamam. Tamam va dira bû. Eve jî neyê wî ye. Nomî Şeref eve jî neyê wî ye. Eva zanin ne? Dizî hat ket. Ê navê me derxiste diz. Şeref tu dizî. Wallah vira. Dê. Heya dizim dizim. Dizî. Dizim ez baş. Hûn jî kêrê diziyê werin hûn jî diziyê bikin. Peki. Mesela ku em em ciwatê de em tiştekê dikin em tiştekê axivîn. Tu jî tey. Yo gelekî hekû axivîn normal ne mesela axivîn. Koro ek de tane toplantıdayım. Koro oğlum çi toplantıya? Ne toplantıya ne? Çi toplantıya? Rast dibêje. Vêga ew ka me. Vêga telefona em lêxe em kaşanê dikin ya. Vêga bim ez toplantıya de me yani ne misayîtim belkî kêfa min ji wî kesî re naya. Ayştî xelas. Seyfa bikim ka kêfa min jê re nayê. Ne. İlla me hewceye ez tiştekî dibim. Min toplantıya de ne. Em ji xwe re em xeberdanekî dikin. Ê. Maşallah. Nexweş ke. Ha Ice tea xiste vatê da. Ha bu çi Ice tea nexiste da. Tamam xweşik e lê of tê da nîne çi tê da. Yani dibêje hevalê ji ber kes fêm neke go araqa. Dibê go fêm bikin araqa ê bela xwe li mixin. Tamam tamam me fêm kir ne araqa Ice tea. Ê tu ser tu çito pirsiyar ke yo? Ê wala pirsiyar kim mesela ê min jî ew kê me ne. Tu şeva xizû şiyar nabê. Ê rast e ji nî bîra ma de ji min negotine. Abê heta dîş firçesiyê mirov jî dizît. Eh! Şeref! Min kengî diş firçasiya te diziye? Te nediziye belê tê dizî. Tu ji xwe diş firçasiyê bi kar nayê kî? Belê wallah. Ka nane xwe mêsine. Diş firçasiyê tu nekê ku kar bêne. Me leqleqeke vale kir. Ha! Êke dijî. Yeke dijî. Êkek dijî tek. Bes êk. Abê dê vêro yê jî tin dê hemû xiş tiblo hêtin gel belim lê gîler. Were cem min. Were def min. Were Same ez. A sabala xweş me veke. Ku tiblo xweş wêra me bi derê xe. Ko çi? Nik me gotineka hey gotineka kevn e. Dibê çi? Dibê tilê xweş qûna me derê xe. Tiliya xweş qûna derê xe. Herê. Ama çi girsa heye. Ê min ez wextê ku ez nexweş dikevim ez dibêm bere min re eleqedar bin. Sadece nexweş dikevim. Ki ez dibêm yani ber heya ji me hebe. Ev piçekî ez hêstiyar dibim. Ev herî însanî de belkî tune be ama min re heye. Tu bo çi ew hind micîd bûyî? Micîd çi ye? Cidî. Micîd? Micid. Micid cidî ye? E. Quran kê? Hîn ku dibêne? Cidî bi kurdî ye ji xwe. Ne bi xwedê. Quran bi kurdî ye. Kayas ke? Cidî ne bi kurdî ye? Ne. Aştere. Ava ye. Kaya. Cidî çi ye? Kurdî. Kurdî ye cidî? E. Micid çi ye? Micid çi ye? Ji oğlum Micid kurdî ye. Dixin ji xwe re. Erebî ye micid. Micid cidî kurdî ye bê gove micid erebî ye. Quran cidî bi kurdî ye. Ta heyra binivîsin cidî çi ye? Micid an cidî? Micid çi ye oğlum? Micid cidî. Carekê çi dibêjin bademcîk çi ye bademcîk? Aloq. Aloq gewrî. Aloq here aloqe çi ye? Vêro wî pif bibû. Pif pif bibû. Pif bibû. Hîn ku dibêjinê? Erkan bêjinê pif bibû. Pif bibû. Pif bibû. Ez ê vê sê got weke ez gotinekê çekim. Sê aloqeyim ketin pif bûm pif bûm. Pif bûm yani yani dibê xirimî bû ha. Pif bû. Tam pif bû. Weremî bi ra ew jî weremî bû kuro du çi bûn alûkê tu weremî kuro got min ez ê mirim min bibe xestexanê min xweşxanê min be nexweşxanê min bere nexweşxanê got xwe bide min min bere nexweşxanê abê got doktorî dermanê tî danê got dê şerîqekê te dem îne şerîqe derzî derzî got dêl te dem Got ne min nevêt. Nevêt kuro li xwe bide dê çîna mal neşêm te. Ez dizanim tu çawa yî. Ez dizanim tu neşêyî. Lê ila Mûrad berî min lê ilgîlen. Were. Mûrad were nik min. Ez neşêm xwe girim. Tamam. Abê em çûyn derzî li xwe neda. Em çûyne mal xirabtir lê hat. Derzî li xwe neda. Em çûyne ve dîsa li xwe neda ve. Cara sêyê em çûyn vê neqlê derzî li xwe da. Sê rojekê de sê car min bir xestexanê. Sê car. Sê car rojekê de min bir xestexanê. Rast e. Ya vê keçê gewse ya. Ne. Heval ji bo çi ne? Heval tenê mirov behsa keçika ji were bike ku mirov were vexwe rûnê mirov civatekî bike ew in. Gereke roja mirov di zorê de zor jî bi kurdî ye ne? Mirov Zehmetê de. Tam zehmet. Zehmet jî kurdî ye. Tirkî ye. He rojê dijwar de gereke heval li ba hev bin. Wê rojê ez nexweş bûm. Tu jî li ba min bûyî îro tu li pêşiya kamerayê tu her tiştê xwe dibêjê. Hewa. Bereweke te be Murad Demir. Bereweke te be. Ez bêjim hêj. Bêje bêje ji xwe te çi hişt? Bêje bêje. Meseleya ew kê bêje ya Batmanê go. Bêje tu tiştî nehêle de bêje. Ew taybet in. Tiştê taybetî em nabêjin. Te son dönemê de wisa dervê dawiyê de te stranek derxist hoy nerme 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 te xwe teqand. Vêga 600,000 kesî temaşe kiriye min lê Belê mala hemî wa bas. 650 vêga oy nare hoy nare nare narîne narî canê. Tu nebêje belê. Te tema te derxist ew jî gelekî xweş çêbûbû. Pêşerojê de ew kê de hene stranê got tu dibêjî hene. Eh, hene. Çi ne? Wekî te gotî hoy nerme me derêxist piştî hingê strana narînê bi rastî ne proje bû. Tu jî dizanî rêzefilîmê de min got. Peqiya. Hevala jî êxiste ser YouTubeê şîrketa rêzefilîmê jî êxiste ser YouTubeê. Guhdar vana mala ava jê hez kir û piçekî kete pêş çav mala hemî ava vê jî ez spasdarê xwe pêşkêş dikim. Vêca vêga vê em dê sê strana derêxîn îştî Denîz mesela ez baxivim. Sê strana em dê derêxîn piştî hingê jî projeyeke me ya duya heye duo ez û hevalê xwe Erdem aranjör e bi rastî ew ez û ew em dê derêxîn. Wê formata wê cuda ye em îştî hoyner mê no derêxîn an îştî stranê dî em no derêxîn. Wêrê meselen hoyner mê em heft heşt kesek bûn. Belê di wêrê de ez û Erdem tenê dihevîn lê enstrûman tenê em her di nînî. Vê baş bizan ew jî bila bi surprîz. Na na wê jî ez hemî tişta nebêjim. Na me fêm nekir tu bêje. Me tenê Erdem fêm kir bêje êdî. Belê dihên vê va dema dê Xelkê digoxê tu Batmanî. Eh ji ber te. Çima? Yew serê min jî îştî serê te jî hingê îştî serê min bû. Eh îştî yanî weka. Weka serê min bû. Ê? Paşî hevala mesela hevalekê şopînerê wî zêde. Rûpeleka şopînerê wî zêde. Çêkir bû Batmanlı gururumuz niza çi filan bêvan û parve kir bû. Ya ji hemiya ve jî ez Batmanî me. Û mesela nêzîka min û te. Ya ji hemiya ve ez tu bira ne. Ez master min tu. Got çi? Emir. Emir te. Tamam hende. Ez te masterim xilas. Bo pîrkolkê me ji we daxiftin. Neyse ya ji xelkê ve jî Temenî jê min zêdetir e. Çi ye min? Temen. Temel? Temen, temen. Ne bên zam temen çi ye? Ez dizanim. Çi ye? Emir. Eh. Emir bi erebî ye. Ê dewam bike. Ew qas. Xilas. Çi? Min û te me hev çawa nas kir? Min û te. Ez li Stenbol bûm, min li Stenbol muzîk dikir. Ser vîdeoyekê, min hevalekê re vîdeoyek kişandibû. Li ser vîdeoyekê êkî jî ez ne şaş bim nivîsibû Şiyayî ve ez Deno me. Yanî berî hingê ez û Deno pirça Deno jî hûn zanin mesela hû bû. Pirç dizanin çi ye? Por. Nihê em îştiyê ku dune nihê. Şiyayî ve jî ez Deno me. Deno tax kiribû, etiket kiribû û Deno jî peyam ji min re şand filan. Yanî ez wî ez şopandim ha berî. Xelas em mezin. Hingê çend şopanê te hebûn? 400. Ne bi xwedê tu 400 nebûn, 200,000 bûn. 200,000 hebûn, ez jî çend bûm? 2000. 2000 jî tune bûyî. Du, du. Ew jî tune bûyî tu. Welhasil. Paşî den hata Stenbol, em rûniştîn, me civate kir. Wê civatê de me behsa hunerê kir. Nêzîkbûniya min a bo hunerê ji Deno re Deno got, got yanî gele min jî hez kir. Got min ji nêzîkbûniya te ya hunerê hez kir. Na, virra. Min got min ji dengê te zehf hez kir. Tam te ji dengê min, ji xwe te ji bo wê zaten ez şopandibûm. Sen nêzîkbûniya hunerê ez nizanim. Kêfa min ji dengê te re hat. Nayê bîra te? Nayê bîra min. Tiştek nayê bîra min. Vê saetê tiştek nayê bîra min. Neyse wesa hevaltiya me nêzîkbûniya me ya bijlî şûlî, bijlî karî yanî ya taybetî. Jî em ser hevdu re çûn. Paşî welhasil her ve wê ve ez çûme paşî ez çûme Batmanê nik wî ew hate tu hêj nehatî ha. Ku? Rihayê ez li Rihayê bûm hîngê. Colemêrgê ya Rihayê? Rihayê hekar Rihayê. Hatim la. Kengî hatî? Carekî nehatim. Ne. Qur'ankê. Ne wala. Vay be. Hiç nehatim nasıl? Ama ez hatime Stenbolê ji bo te. Ji bo min. Kengî? Çar. Kengî ka tu kengî hatî? Ji bo te. Erê. Te rojbûna min jî ne pîroz kiribû? Rojbûna te pîroz nekiribû? Ne wala. Min got ji wir me wir ez ê rojbûna te pîroz bikim. Mam bisek ne belkî ya belkî em sürprîzekî dikin. Belkî em sürprîzekî dikin. Belkî jî bi kurdî ya. Ne bi kurdî ya. Ne bi kurdî ya. Dewam bike. Strana kêfa min herî jê re tê kîjan e zanê? Ez zanim. E tamam zanê. Tu zanê kê kêfa min Erê. ta roj zanê? Her tişt em zanê ne hewce em bêjin. Mesela gelekî xelkê ji te pirsiya çima tu bûyî muzîsyen? Çima? Rastî pêşiyê dema ku min endezyarî dixwend li zanîngehê sala yekemîn ê hêj ez nehatî Endezyarî? Mühendîslîk. Berî hîngê dem ez salekê li Dem kengî mühendîslîk xwend la? 5 sala min zîraat mühendîslî ez Hem ziraat mühendîslî tamam tamam. Endezyar mühendis de min digot qey mühendis. Tamam tamam. Berî wê ez min Muğla dijî li Fethiye. Min li wir dest pê muzîkê kir hirda wê de min tembûr lê dixist. Çend salî bûyî? Ez çend 18 salî. Berî hingê jî min û babê xwe me li gelek stran digotin. Babê min îştî mesela babê min jî dengbêj e. Babê te dengbêj e. Yanî ne dengbêj e dengbêj. Yani dengê xweş e. Dengê wî xweş e û li civata jî dibêjîtin dema ku xêr û şer re da. Bavê min jî strana dibêjîtin û dengê wî jî xweş e. Rastî wekî ansîklopediyekê ye jî bi serê min her tim bavê min ve bilind e. Vêre ez rêzê dixwe bû bavê xwe virê dikim. Em jî silavê xwe dişênin ez te me distê. Ez te me distê diya te jî. Werhasil min û bavê xwe me pev re stran digotin. Stranbêjî ji wir tê yanî bi rastî. Piştî hingê te dê ez ketim zanîngehê her dawê de min tembûr lê dixist. Paşê min dev ji tembûrê berdan û dest gîtarê filan bêvan wisa yanî. Ez ketim bin bandorekî bi rastî jî ji biçûktiya xwe heya vî emrê xwe ez her tim li ser çand û kelepûra kurdî mesela ez zaf ji Xelîl Xemgîn hez dikim. Dorê te me çi bikim rebenim dayê. Xerîbî mesela behsa xeberî û wekî din ez Hesen Şerîf zehf hez dikim. Were lê wey de rava xabîro bi pela bi sîpela bi xemgîno bi keleko bi qayeko bi gemiyano lo lo Ax ez ê çi bikim sala ber vê salê. Mesela Hesen Şerîf û wekî dî kom jî mesela ez komekê bêjim ê ku karê we baş û ez her tim pîroz dikim lawje. Rastî jî komekî zehf baş e. Awêlî wilo Heseno wêlî es wê. Kejmer stranekî tu naxwenê? Strana min ha? Na. Tamam. Hevalê ca strana min naxwenê. Bejne bavê sîne. Pekî, Uranüs dûrtir e an mîkrofona te pitir deng jê têt? Çixare hemî reş bûne pêsiyê. Peki. Min bişem ferq kir ku kamera vekiriye min sahib. Ax heylê heylo Ax heylê sînemê Bêj ne bavê sînemê Ax ez û sînem neyarî Heyfa çavê reş belek Ax dana nav çar dîwarî Bêjne babê sînemê yî ez û sînem neyarî Heyfa çavê reş beleyek dana nav çar dîwarî Xwedê abey biheştê yê tu xaliqê Cebarî. Ez ê vir ez ê kompîle vîdeo hemekî sîl kim jê bibim delete bikim ez ê vê qismeyê ez ê bavêjime youtubê tu riya xwe ez riya xwe. Xwe ji bo yekê hatibû ji bo vê stranê hatibû. Înşallah vîdeo di youtuba min de biteqe. Tengî bîne. Ax heylê heylê Hey narîn hey narîn hey narîn hey narîn hey narîn hey narîn delalê Ez û tu hevalîn hey narîn hey narîn Ez û tu hevalîn delala min Narika çiyayî hey narîn hey narîn Delala çiyayî delala min Nav gul û giyayî hey narîn hey narîn Nav gul û giyayî ay delala min. Te ji me dirêj nekir lo. Hende bes e, nema hende ye. Ez ê bavê ji wî tu baba. Ax eger dünya hemî gul bît gulek tine besî min e Ger dünya hemî gul bît gulek tine besî min e Nadime gotinê xelkê madem gulê dilê min e Nadime gotinê xelkê madem gulê dilê min e Gulam diven diyar nîne Dilem ji merwê xemgîne Gula min dive diyar nîne Dilem ji berwê xemgîne Geram li van Gulistana Geram li van Gulistana. Bes gulam di navdanîne Bes gulam di navdanîne Dîsa em ser çavaratin herebin herebin. Û deno dema ku em çin ciwatekê ka ji me re stranê dibêjin Ewa. gotina wî ya herî nexweş. Çima Û herî zora min çi? Dengê min xweş be ez ê bêjim. Tamam tamam çin ciwata tam keniyê me bîne. Ez tênim. Me bikenîne. Tu we dikenînim. Tu me dikenînî. Vê vê tu me dikenînî. Vêga ez we nakenînim lê. Tamam em kenîne. Vêga te bikenînim. Herê. Vêga tu qonixî. Newsa Tamam tu me dikenînî. Em îro tê em ferq Em mêvan nakin. Tamam keniyê me bîne. Me vê bikenim. Na tu ji stranekî bêje. Min got. He? Min got. Tamam şevqa Min biken- Xaska ava dikeniyayî. Ez ê bi xwe dikenim, te Na bikenim. ava dikeniyayî. Ez ê bi xwe dikenim. Tu keniyayî nekeniyayî. Te ez nekenandim. Kenim. Ava dîsa keniyayî. Ben nebêjim. Li Batmanê tu hîç qet konser monser e nadê got bidê ji mekana me bide nîsk performans. Nîsk performans. Nîsk. Tamam ez ê werim Stam ez ê werim Batmanê ez mê konsertekê bidin lê cih ne belî. Ez ê cihê belî kim. Ez ê cihê belî kim. Em ê werin çawa em neyên Batmanê jî. Tamam em afîşekî derxin were. Sponsor nîsk performans sponsorluğunda. Ya. Hevalê ja em spasiya xwe ji Murad Demir re dikin em ê bernameyê bigirin. Xweş bû. Saetek wenî bire. Pita pita me. Ha xwarin jî nedame. Em ê vegane xwarinê. Na na. Bêje Allah. Wallah. Tamam. Ez ê keşim storyê bêhney dibe. Hevalê ja îro Murad Demir Murad nasa Murad. Murad yosa Ya Murad. kar dibêjin Murad jî Mirad jî. Lê mesela bapîrka ilkê min digot me Mirad. Ê Murad çêtir e. Murad te navê xwe bigurêne mû yaz dike ya. Muzik. Mu Murad. Muzik. Muzik. Ez qanam. Murad. Mi Murad. Mir at. Kurdî û Tirkî mir öldü at hêstir mir at. Hevalê ja te vêniya riyê Murad yê rastî ev e. Ez bi kî re hevaltiyê dikim hûn dibînin. Em bûne hevalê req û beqa. Ê spas kim hûn heta vir hatine biecibênin ne? Biecibînin û şîrove bikin. Û bibin. Abone. Eh, bibine abone, ji bîr nekin bibine abone hûn heta vir hatine spasiya xwe ji we re şin. Em xatirê we. Ez jî tiştekê bêjim. Yani min jî YouTube kanalê hey. Kanala YouTube min jî hey. He mêr ê te muzîkê davêje kero ê te Mu? zîq. Neyse. Xwe baş binêrin. Xwe baş binêrin. Ka çi bi me dikeve? Tu bêje xwe baş binêrin ser çawa. Da xwe tiştekî got bêje heye dawiyê de mesela. Ha, na. Yani tune ê tamam. He dîsa me xwe hetikan em razî li bûn. Cejna we eyda we dîsa em pîroz dikim. Xatirê we.